Vara Parxodres podcast'te. Rêber û kadroyên PKK dibêjin di tarîxa wan da meş û mîtînga mezin cara pêşî sala 1976 li Surucê çêbûye. Wê salê hîn berî PKK bibe partî, koma apojiyan li Surucê li merasîma definkirina Fevzî Aslansoy meşiyaye. Fevzî Aslansoy li Enqereya paytexta Tirkiyeyê li Üniversiteya Hacettepe'yê telebeyê matematikê bûye û bi destê milliyetçiyên Tirk hatiye kuştin. Ji kadroyên pêşî yên PKK Duran Kalkan di nivîseka xwe da dide zanîn ku Fevzî Aslansoy berî were kuştin ji komên din qetiyaye û tevî hereketa apojiyan bûye. Li gor vê nivîsa Duran Kalkan, sloganên serekî yên PKK cara pêşî li merasîma definkirina Fevzî Aslansoy hatine gotin û hereketa apojiyan bi van sloganan li Surucê dest pê kiriye ketiye nêv millet. Tarîxçiyên PKK dibêjin Abdullah Öcalan li vê merasîma bûye mîtîng ji ber êrişa polîsan pir kin peyivîye û bi destekên millet xwe ji girtinê xelas kiriye. Bi êrişên polîsan ji kadroyên pêşî yên PKK kesên wek Mehmet Hayrî Durmuş, Kemal Pîr û Mustafa Gezgör hatine girtin. Her çi qas li merasîma definkirina Fevzî Aslansoy bi slogan û gotinên xwe apojî derketine pêş jî komên dinên siyasî jî li merasîmê hazir bûne. Komên çepê Tirkan ku ji Enqereyê hatine, xên jî êrişên polîsan bi êrişên millet re jî rûbirû mane. Hinekan gotiye Tirkankekê Fevzî kuşt, vana Tirkin û millet bi çû keviran çûye ser wan koman. Ji koma şivanciyan Muhterem Biçimlî di vê merasîmê da şîîr xandine û keça wî Laleşê jî kilam gotine. Muhterem Biçimlî hatiye girtin. Laleş jî derketiye mehkemeyê. Pirsiye mehkemeyê ji Laleşê. Bi Tirkî gotiye te kilamên bi Kurdî gotin. Laleşê gotiye belê. Li ser vê beleya bi Kurdî heyeta mehkemeyê Kenyayê û bêyî ku ceza bide ew berdaye. Rêber û kadroyên PKK dibêjin di tarîxa wan da meş û mîtînga mezin cara pêşî sala 1976 li Surucê çêbûye.